Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 19 Tîrmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. KCK salvegera sêzdehan a Şoreşa Rojava pîroz kir. Hevserokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê bi wesîleya salvegera sêzdehan a Şoreşa Rojava daxuyaniyek weşand. Daxuyanî bi vî rengî ye. Bi ser Şoreşa Rojava ya nozdehî Tîrmehê ku yek ji geşedanên girîngê dîrokê ye 13 sal derbas bû. Îro salvegera sêzdemîn a vê şoreşa dîrokî tê pîrozkirin. Em jî şoreşa nozdehî Tîrmehê li hemû gelên herêmê û gelên Rojhilata Navîn û cîhanê pîroz dikin. Her wiha li hevrêyên enternasyonalîst jî pîroz dikin. Em vê geşedana dîrokî ku şoreşa hevpara gelan e silav dikin. Careke din hemû şehîdên şoreşê bi rêzdarî, hezkirin û minnetdarî bi bîr tînin. Şoreşa Rojava bi têgihîştina xwe ya neteweya demokratîk û azadîxwaziya jinê bûye çareseriyeke girîng. Di pratîka xwe ya 13 salên derbasbûyî de xwe di gelek aliyan de ispat kiriye. Ji aliyekî ve li hemberî êrişên ji bo ji holê rakirina şoreşê bi gel û hêzên şoreşê re berxwedaneke mezin daye û şoreş parastiye. Ji aliyê din ve jî pêşketina pergala demokratîk, azadîxwaz û komînal domandiye. Di vî alî de şoreşa nozdehê Tîrmehê bingeheke dîrokî ya girîng bi serketî derbas kiriye. Şoreşên di dîrokê de ji ber êrişên hundir û ji derve nekarîne ku xeta berxwedan û şoreşê bi hev re pêş bixin. Lê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev yek hatiye bi ser xistin. Şoreşa nozdehê Tîrmehê ku li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê pratîk dibe, di heman demê de ji bo tevayiya Sûriyê modela çareseriyê ya herî rast e. Em careke din şoreşa nozdehê Tîrmehê ya dîrokî li hemû gelan pîroz dikin. Em di wê baweriyê de ne ku bi îtifaqa demokratîk, rêxistinbûn û tekoşîna ku gelan li ser xeta şoreşa nozdehî Tîrmehê pêş bixin, wê aştiya jiyana demokratîk û azadiya ku li Rojhilata Navîn tê xwestin pêk were. Kongra Star salvegera sêzdemîn a Şoreşa Rojava pîroz kir. Kongra Star bi boneya salvegera sêzdehemîn a şoreşa nozdehê Tîrmehê daxuyaniyek nivîskî da. Daxuyaniya Kongra Star wiha ye. Nozdehê Tîrmeha 2012an roja ku gelê me bi îradeya diyarkirina çarenûsa xwe rabû ser piyan û şoreşa civakî ya radîkal kir, îro em salvegera sêzdemîn a vê şoreşê pîroz dikin. Jinan di her warî de însiyatîf girtin, rêxistina xwe afirandin, Beşdarî mekanîzmayên biryardariyê bûn û parastina xwe pêş xistin. Wekî Kongra Star me azadiya jinan ku bi şoreşê re geş bû berfireh kir û ev gihand roja îro. Ev tekoşîn ku ji hêla jinên Kurd ve hatiye destpêkirin niha bi jinên Ereb, Asûrî, Ermen, Durzî, Elewî û Êzdî re bûye hêviyek mezin. Li ser baweriya ku jin dikare sedsala 21 de pêşengiya aştiyê bike, mora xwe li guhertin û veguhertinê da û dide. Bi tekoşîna xwe a bê navber em ê parastina ronahiya azadiyê ya ku li van axan şîn dibe bidomînin. Rêveberiya Xweser, destkeftiyên şoreşa nozdehê Tîrmehê biparêzin. Rêveberiya Xweser bi boneya salvegera sêzdemîn a Şoreşa Rojava daxuyanî da. Daxuyanî wiha ye, Em weke Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê salvegera şoreşê li gelê xwe pîroz dikin. Ev şoreş dê kêliyeke girîng a dîroka Sûriyê de pêk hat. Di hevgirtin û yekitiyê de bi ser ket. Di serî de bi saya hezaran şehîdên ku canê xwe ji bo parastina ax û gelê xwe feda kirin de pêk hat. Wan rûmeta mirovayê li hemberî terorîzm û zordariyê parastin. Em îro wan bi rêzdarî bibîr tînin. Her wiha em soza xwe ji bo şopandina rêya wan dubare dikin. Banga me ji gelê me re jî ev e. Beşdarî xebatên hevbeş bibin da ku em bikaribin Sûriyeyeke ne navendî û demokratîk ava bikin. Peyama Tuncer Bakiran a ji bo Şengalê, merhaleya azadiyê dest pê kiriye. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakiran peyameke taybet a bi dîmen ji Konferansa Ronakbîrî ya Şengalê re şand. Bakiran di destpêka axaftina xwe de bal kişand ser tekoşîn û berxwedana Şengalê û wiha got, Tekoşîna Şengalê rûmeta me ye. Şengal dîrok e, berxwedan e, bawerî ye. Gelê Êzidî jî her dem li hemberî zaliman li ber xwe da. Statuya Êzidiyan maf e, weke şîrê dayikê helal e. Lazim e her kes bi rêzdarî nêzî îradeya civaka Êzidî bibin. Xwerêveberî parastina civakê ye, parastina jina ye, parastina demokrasiyê ye. Dirûşmeya konferansê ya Banga Civaka Demokratîk bersiva 74 fermana ye pir girîng e. Weke Birêz Ocalan jî got, bi Banga Aştî û Civaka Demokratîk Demokratîk re ferman û talan diqede. Azadiya Birêz Ocalan ji bo Rojhilata Navîn hewce ye. Gülerê 85 salî ji girtîgehê derket. Girtî Sidik Güler ê li girtîgeha Tîpa T a Skenderûnê girtî û ji ber rapora ATAK'ê derbarê wî de biryara berdanê hatibû dayîn ji girtîgehê derket. Rêxistinên bajêr û navçeyan yên dem Partî, endamên Komeleya Mafên Mirovan IHD û parêzerên wî Mehtap Serte Güler pêşwazî kirin. Güler paşê derbasî şaxa IHD ya Iskenderûnê bû. Güler dê tevî malbata xwe ji vir ber bi Amedê ve bi rê bikeve. Neteweyên Yekbûyî dersînorkirina penaberên Efxan rawestînin. Dewleta Almanyayê demek berê 81 hikumxwarên edlî yên Efxan dersînor kiribû. Neteweyên Yekbûyî bi daxuyaniyekê banga rawestandina dersînorkirinan kir. Komîseriya Bilind ê Mafê Mirovan ê Neteweyên Yekbûyî têkildarî mijarê daxuyanî da. Daxuyanî wiha dibêje, Divê dersînorkirina bi darê zorê ya penaberên Efxan ên di bin xeteriyê de ne were rawestandin. Piştî Talîban di sala 2021 an de hate desthilatdariya Efxanistanê, rewşa mafê mirovan gelekî xirab e. 70% xelkê welêt di nava xizaniyê de dijî. Li gorî hiqûqa navneteweyî divê kesên di bin xeteriyê de ye paşde neyên şandin. Bi taybetî rojnamevan, karmendên berê û yên ku bi hikûmeta berê ya Efxanistanê re dixebitin ger bên dersînorkirin wê bi gefên cidî re rû bi rû bimînin. Neteweyên Yekbûyî têkildarî Swêdyayê daxwaza lêpirsîna lezgîn kir. Komîserê Bilindê Mafê Mirovan ê Neteweyên Yekbûyî Volker Turk piştî şerê li Swêdyayê banga destpêkirina lêpirsîneke bi lez û zelal kir. Turk wiha got, Ev gola xwînê û şer divê bi dawî bibe. Parastina mirovan divê karê sereke be. Em bang li rêvebiriya demkî ya Sûriyê dikin ku berpirsiyariyan berpirsiyaran derxinin pêşberî edaletê. Volker Turk herî wiha têkildarî mirina sivîlan a ji ber êrişên hewayî yên Îsraîlê fikarên xwe anî ziman û got, Çalakiyên weke êrişa roja çarşemê ya li ser Şamê ji bo sivîlan rîskek mezin e. Divê êriş bêne rawestandin. Rayedarên Neteweyên Yekbûyî diyar kirin ku pêwîstiya gelê Sûriyê ne bi tundî, bersivdan û tohlildanê lê bi ewlekarî û edaletê heye. Ji bo sê aktîvîstên Kurd li Munihê bang kirin, bila cezayê îdamê were rakirin. Li Munihê vê hefteyê çalakiya dehemîn a roja sêşemiyê ji îdamê re na hat lidarxistin. Çalakiya vê hefteyê bi kampanyaya îmzeyan dewam kir. Di axaftinên hatin kirin de hate diyarkirin ku ewlehiya can a Pexşan Ezîzî di bin xeteriyeke cidî de ye. Her wiha bang li hemû hêzên civakî, sazî û kesan hate kirin ku piştgiriyê bidin kampanyayê. Artêşa Iraqê li gelek bajaran dest bi operasyonên berfireh kir. Ofîsa Çapemeniyê ya Hêzên Ewlekariya Iraqê ragihand ku operasyoneke berfireh li dijî zêdebûna êrişên ser petrolê yên li Herêma Kurdistanê dest pê kirine. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Hêzên Ewlekariyê yên Iraqê bi hevkariya Fermandariya Operasyonên Hevbeş operasyonek berfireh da destpêkirin. Operasyon Çola Hetra, Rojavayê Mûsûlê û gelek deverên din digire nav xwe. Li van deran lêgerînên dorfireh tên kirin. Armanca vê operasyonê şopandina aliyên berpirsyar yên êrişên dawî ku li ser petrola Herêma Kurdistanê hatine kirine. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.